Ez Gulbahar Ehmed daniştiya nahiya Goretê ser qeza Mêrgesorê ku mawê 10 salan e ez karê destî dikem. Karê destî min pêk têtin li dirustkirina gulê siruştî nimûne ew gulê ku werzî ne nitwanin vemînin bo mawekî katî û her pêdawistiyeke meselen elabid biçûka ev tiştane ez çê dikim. Amanca min li karê destî hew e ku ez wextê xwe yanî sûdê lê wergîrim û hem dahatekî şe bo min ku ez bitwanim bi jê wî jiyana xwe pê da binkem û ez bitwanim mifakî bigeyîn me komelgay ku zor kes yanî min mişteriyê taybetê te çunkî karê min li karekî folklorî pêk têtin û karekî vemayî ye yanî têk naçîtin her çendî vemînît. Destpêka karê min ku min ev îşe kirdi min li xeyatê dest pê kir. Ez kem car çûme îşa xeyatê û bi serkeftiyane min şahada xwe wergirt. Piştî hingê min viya ez îşeka ciyawaz bikim ku li devera me yanî li Kurdistanê bi am îşeka kê bû ev îşe îşa sûfe. Û min dest havêtê yekem car ku min dest pê kir dayika min ez fêr kirdim yanî ew bû ev rêyê nîşan min da eger ez ev ro lêre me da serê dayika min. Destpêka karê min ev liv gulane pêk têtin ku bi guleres bi navbang li devera me ku bi şêwazekê yanî zorê wirdê hatiye çêkirdin û ev ji heman babetê gulereza ye û ev ji heman babetekê gula ku dibênê gul lawlaw bes bi şêwazekê kiçike bi şêwazekê ciwan û serdemiyane yanî wekî darekê min hat çêkirdin dareka filiklûr ev ji her heman gulerezin bes Bi şêwazekê kiçketir û bi şêwazekê folklorîtir û heman guleres lêre ji me yê hey ev guleres zabe Eveş yek li babetê gulan e ku belgê wan cuda ne yanî bi rastî dawekariyeke zor e li ser gulane hey. Ev guleş li gula pêk têtin yanî guleka hûr de li Kurdistanê zor a kêm e û diger krîstalê bi kar tînîn. Ev heman gule ku gewretirîn gule min hetan dê gavê çêkir bîtin ku xwastekê zorê li ser vê gulê hey û ev heman heman gulên ku min ê çêkir de heman gule rez in. Bi rastî xwasteka zor a li ser vê gulane hey. Û her wiha ev bîkoke yek li wa bîkokan e ku dawakariyeka zor as e û ev her du kej dawakariyê di xatûnekê bûn ku fikre bû bo min yê nard min fikreya lê wergirtin min ê li be dirust kirde eyn û beyn wekî wê şêwazê wê bo min hinardin. Û ev eş yek li wan dar lîmo ye ku min çêkirde nek dar lîmo yanî her darekî bîtin dar sêv bîtin dar pirteqal bî meselen hinar bî bes dê twanim çêkem. Li ser dawakariyê û bê ewey têk biçîtîn û li nav biçît bi şêwazekê zor ciwan yanî ew cê lê dabnên ciwaniyeke taybet bi şwênekê dibe. Zorbey yanî fikrê di xelkê ne kesekê tê fikrekê dê bête min ez nimûne ev e fikre bû yanî gote min bo min fikrê da min got ev gulê bo min çêke min ev e elbet çêkirdi yan ev e fikre bû. Ziyatir ez li dû dilê mişteriyê xwe diçim. Yanî ez hez dikim dawakariyê wan cîbicî dikim. Yanî her çend ev zehmet bîtin ez hez dikim. Yanî bi wê şêwazê derbînim ê mişteriyê min. Min peyamek bo kîja te ew ê li mal rûnişti ku bi rastî wextê xwe bi heder nedin. Eger ingo pê bikirêtin bi meqesekê yan bi derziyeka kiçike dest pê bikin bongo baştir e û sal bi salîş ingo dê ziyatır fêr bin. Ziyatır bongo baştir e mişxûliyeke bo jiyanan go ku wextên go qest û belaş heder neçin.